Ku geh pir in ji erzaqî. Lê nahête dabeşkirin heta ku Bexda biryarê nedet. Ev e gotina Rêveberiya Ahên Xarnê ye li Dihokê. Welatiyên kêmderamed jî çavê wan li hindê ye ka kengî dê dest bi dabeşkirina erzaqî hête kirin. Ji ber gîrobûna mûçey û têkçûna barûdûx û rewş û jiyan û guzerana xelkî, şûnkarên dabeşkirina erzaqî dibêjin, rojane xelk pisyara dabeşkirina erzaqî ji wan diket. Xwedê nûke hişta ya heyva heftê dayê me eve heyva ne. Hesab ke du heyvayê miteexir e nûke. Yanî zerer me jî dikevit, muwatinî jî dikevit. Taban muwatin mecbûr e pa çi biket yanî dê diga zinda ket. Bi cama daxwaza me heye ji Bexda tîva dabeş ket yanî Bexda texîr ket. Malû tîva Bexda dabeş ket bî erzaqî. Heta emr ji Bexda nayê dibêrê tewzîh nakin. Bazirganekê kirîn û firotina erzaqî dibêjît, dabeş nekirina erzaqî karîgeriyê li ser bihayî naket. Bi tenê welatiyê hejar baca vê yekê didet. Hemî heyva jî bidin, ebed kartekinê li nirxê ticarî naket. Yê ticarî ew in ew ê di şirîket tînin, tînine di bazarî de û hemî gava jî yê hey. Tenê heker alemî yan xam giran min bid, ew hemî dinyayê he. Tiştek dibînî dibêjin zeyt giran bî, şeker giran bî an birinc giran bî, dinyayê xirê teqrîben em şên bijin çikî tewzî bid. Ev tiştê tê te vêrê ne bes tê te welatê yan tê te Kurdistanê yan Iraqê. Tê te van dewrûbera jî gelek dewletê dî jî hemî îtîmada wan ser van nefsî van xorakaya vê di bo me jî tên. Ji be hindê kartêkirin nîne. Rêveberiya Ahên Xarnê jî dibêjît, Li 2025 ê de me bi tenê şeş cara erzaq dabeş kiriye. Ku gehên me pir in ji erzaqî. Lê heta Bexda razemendiyê nedet, em neşên pişka heyva heft dabeş bikeyn. Em çaverê ne ku em dest bi belavkirina behra şeşê bikîn sala 2025 ê de. Serbarî wê çendê me bi nivîsar jî ya daxwaz kirî ji ber ku xorakekê zêde bû me têt û roberê me yê kogehî yê kêm e û ji pêxemetedê de roberê kogehî jî bi me çêbit em bi lez dest bi dabeşkirina behra şeşê bikîn yan xwarinê ev sala de. Lê heta vê spêdê jî ez peywendiyê di berdewam de bim gel bingehê giştî li Bexda ku em bi lez dest bi dabeşkirinê bikîn. Lê heta niha em çaverê ne çi encam bi me nehate ku em dest bi dabeşkirinê bikîn. Dabeş nekirina erzaqî di demê xwe de karîgeriyeka xirab li ser jiyana welatiyan bi giştî û taybetî welatiyên hejar û kêmderamet dirûst kiriye. Daxwaz dikin erzaq di demê xwe de bihête dabeşkirin. Emmar Ezîz, Var Media. Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.